Şoreşgertî jî karekî zor e. Lê ger ku armanca me azadî be, wê demê şoreşgertî dibe karê herî binirx û bi wate. Ez dizanim, dereng mam. Ji ber vê dilê min nerehet e. Xweziya min bikaribe te baştir nas kiriba. Yilmaz abî, ma te min nas nekir ez Zîlan im. Xwişka şeytan doke. Te ji bo xeyalên xwe da vê rê, ez jî ji bo te. Bê namusane her gavekî tên êş dikeve. Ger pêwîst bike, ji bo rûmeta xwe em ê canê xwe bikin erta. Lê belê em serî natewênîn. Me neçar ber bi şer ve dibe. Dijmin amadekariyên mezin kiriye. Dibe ku her milî de êrîş bike. Hevalê Çiyager, ev mankena te bûye nîşengeha zilama. Êdî çi wataya xapandinê nemaye. Hadi oğlum, ilerleyin. Heval, stop, stop! Molotof alın. Şerê Cîhanê Yekemîn de heya niha vê erdnîgarê şîdetek wiha nedît. Hovîtiyek di vê astê de nedît. Şunu kafanıza sokun artık. Apocular teslim olmaz. Yakıp yıktığınız her bir evin taşı, siz faşistlerin nazar taşı olana kadar da ölmez. Dorpêçê bike lê nû derkeve. Ji her kesê re behsa şehîdên Sûriyê bike. Behsa berxwedana Sûriyê bike.